Belê rewşa navçeyên sînorî taybet jî bandora şerê di navbeyna pkk û artêşa Tirkiyê de ku li devera Duhokê dibe. Fehîm Abdullah Serokê Civata Parêzgeha Duhokê ji Duhokê mêvanê me ye. Silav bo te kekê Fehîm. Kek Fehîm dîse şehîd, dîse birîndar ên sivîl welatiyên Herêma Kurdistanê. Gelo guman e ku ev TNT'ye ku hatiye teqandin jî di encama ev şerê ku di navbeyna pkk û Tirkiye de berdewam dike li dever. Silav lewa û bînerê tewayê dixweştivî serexweşiyê li kesûkarê şehîdê cana merg kak Dilşadî dikeyn û daxwaza silametiyê jî bo birîndara dikeyne ve. Diyar e berfirehbûn û pelrakêşana bêjîn hêzê Tirkiya şilayê şilayê pkk ve bo serê çiyayê Metînî aloziyeka êkcar êkcar mezin ya xistiye deverê ji ber ku devera Deşta Zê ku Sîriyê û Şêladizê û Dêrelokê heta digehîte Kano Dêra û Amêdiyê jî evêrê bi xwe bi xwe Hejmareka êkcar zor ya gund û gundiyê devira Nêrwe û Rêkan û Doskî Joriya û Nihêlê û wan gunda xirreka hemî di vê deverê de wate devira Şêladzê û Dêrelokê de li vê deştê xirr vebûyîne ve. Lewma jî diyar e destûdarekê êkcar alosê xistiye evê deverê jî. Ev devere cara renge hindek tenayî bi xwe ve hebûye ve heta şer li berê veyî Metînî û li sinorê bêjîn Kurdistana Bakur an jî yê Tirkiya. Lê nuke serbarî evê hejmara zor ya vî xelkî di vêrê de ez çên bêjim jiyan ya li xelkê êkcar êkcar tehil kirî û berpêt wan êkcar yê teng kirîne ve. Berhindê jî derketina xelkekî car û bara bo heta dewr û berê di bajêr û bajêr qa, yanî ev cihê evrok he, ev qurbaniye lê ketîn, cihekê êkcar êkcar yê nêzîkî cada serekiye li li gundê Dêrê û li nêzîkî Kaniya Mala û nêzîkî merkezê Amêdiyê bi xwe bi xwe ye. Qeza Amêdiyê ku dibine çend kîlometrekê di gelek gelek kêm jî Bo merkezê Amêdiyê ev renge rûydane lê rûy didene ve mixabin. Em hizir dikeyn eve ne bêjin rûydana dîmahiyê ye û û mirov mixabinî jî ve em bêjin Baş e, birêz Fehîm Ebdullah. Çar çi çareseriya nabînîn Kê berpirs e lem rûdawanê ke lew navçe sinûriyane rû deden? Her êsta parêzgarî Duhok Doktor Elî Teter و کوردستان 24 لە ئەمریکاوە قسەی کرد وتی بەهۆی شەڕی پەکەکەوە گوندەکان ئاوەدان ناکرێنەوە، ژمارەی بێکاری زۆرە و کۆمەڵێک کێشەی دیکە لەو ناوچانە دروست بوونە، کێ بەرپرسە لێی؟ Gelek rast e piştî ku yanî ev deha sal e ev deverêt me nexasme deverêt bêjîn Bakurê parêzgeha Duhokê bi xwe bi xwe Boyne meydanê şer û pêkdadanê di pkk û leşkerê Tirkiya û hatina leşkerê Tirkiya û wekû rêxweşkirinek pkk zêdetir ev bihane ê xiste destê hêzê Tirkiya ku hinde bi kîratiya vê deverê de bêne ve ekîd egerê sereke yê yê van rûydana û çolbûna evan deverê di êkcar yê di berfireh Ji parêzgeha Duhokê ku renge hejmara wan pitir bîtin ji 300 gunda. Kekê Fehîm niha pkk li wan deverên ku heyî gava ku TNT ya bi cî dike, xelkê gund ji wir direvin yanê û bi navê kurdayetiyê jî bangî xwe dike. Di wê derbarê de yanê sekna pkk hemberî Van gundan, gundiyên van deveran hûn çawa dibînin? Dîtina min yanî ev behane hemiyê diketîn. Navê Kurdayetiyê bîtin ev parça Kurdistanê bi tenê ya azad e ya bûye malek bo hemî her her Kurdekî li her parçeyeka ya ya diya Kurdistanê bîtin. Ya bûye malek û bûye herêmek û qewareyek û xelkek dan pêdanê pê diketin û eger şanaziyek hebîtin hemî Kurdistan ya bi dîtina min herêma ya Kurdistanê ye. Ji ber hindê jî bi dîtina min zerek gehandin bi evê serbûra ku li Kurdistana ya ya Iraqê hey li herêma Kurdistanê hey Bi dîtina min hîç bihayek bo van durîşma nemaye û kes jî êdî bi dîv van durîşma şilayê pkk ve naête naête xapandin. Bi mixabinî ve em dibêjîn piştî Tirkiya ev hemî devere û her û her her wek ku meremêt wan ew bûye evan deverêt berfireh teslîmî leşkerê Tirkiya biketin mixabin em hest kein ku şeleleka dirust ketiye Bi zav û çalakiyêt pkk jî piştî radestkirina herêmêt me herêm û evê hejmara mezin a gunda bi hêzêt Tirkiye. Baş e. Berdewambûnî em barûdoxa و ئەم مەترسیانەی کە لەسەر هاوڵاتیانی سڤیل لەو ناوچانە دروست دەبێت تا چەندە مەترسیەکان زیاتر دەکات بۆ داهاتوو لە کاتێکدا هاوڵاتیانی سڤیل لە سەر ڕەز و باخی خۆیانن بۆردمان دەکرێن مینیان لەسەر ڕێگادا دەتەقێتەوە و گیانیان لەدەست دەدەن دەکرێت چ ڕێکارێک بەرامبەر بەم بارودۆخە بگیرێتە بەر؟ هەرێمی کوردستان چی دەکات؟ ڕاستی مەترسی مەترسیەکە بەردەوامە لەسەر ژین و ژیارە خەلکەکی لەسەر ئابوورێ خەلکەکی لەسەر دەرامەت و داهاتێ خەلکەکی ئەف دەڤەرە دەڤەرێ چیایینە ساڵانە درێژاییە دیرۆکێ ژێدەرەکێ ژیانا خەلکێ گوندێت vê deverê bûye û niha piştî Ev pêşkeftinêt ku bêjîn li Herêma Kurdistanê rûy day, piraniya evan devera deverêt geşt û guzarî ne zêdebarî hindê ku deverêt yêt kiştûkalî û çandin û xudankirina terş û tewal û merûmalatî ne. Hewe par dît ew rîdana ya ya komkujiya ku li gundê Perexê hatiye kirin li sinorê Zaxo çi çi ziyaneka mezin hem ya giyanî û hem jî bi aborê yê parêzgeha Duhokê û Herêma Kurdistanê gihandî. Li sinorê Amêdiyê jî ya navdar e her dikevin da û heta nûke ku cihê Yê geştyarî ye, cihekê geştyarî ye, tu her şêla dizê bigiriye ve heta deverê di berwarî bala û berê garey xirekê, hemî ev cihe zemî cihekê yê yê rêxweşker e bo hindê ku bibine deverê geştyarî û nihe her ji jêriya Iraqê bigire ji Besra û Bexda heta tu digehiye Mûsilê jî berdewam li havîna. Ev deveret pirrin ji geştyarî serbarî ewan xizmetguzariyê sade jî bo têne pêşkêşkirin bes ciwanî û bêjîn lê hatiya evê deverê bo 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 karê geştûguzarî serinca geştyara rakêşayê ku bên vêrê û eger ev dest dirêjiyêt pkk nebane û eger ev pel rakêşana bêjîn hêzêt leşkerê Tirkiya nebaye û tenayiyek li deverê hebaye bi dîtina min Derfetê êkcar êkcar yê berfireh yê karî bo vî xelkî de peyda bine ve û ev bêkariya ku ev rike li parêzgeha Duhokê hey renge gelek gelek hatbaye sinordarkirin. Belê hêvîdar in ku ew tenahî peyda bibe. Kek Fehîm Abdullah, Serokê Civata Parêzgeha Duhokê ji Duhokê li gel me. Zor spas.